Wilo wek yani mewqifek bû tiştek bû bi mir çêbû. Eweya belkî gelekî normal bû û gelekî biçûk bû lê li cem me ev çend sal derbas bûy. Hîna ez bi wê ştexelê difikirim. Ez û hineka em li derekê rûniştiyê bûn. Jinek di wir re derbas bû. Poz bilind bû. Xweşik bû. Poz bilind bû. Wê wê teamul wî rengî bû xweşik bû nêr kir. Ew wilo fêm dike yanî. Ez Zanabûna wê li pozbilindiyê de ye. Pirsgirêka me ne ew e. Ew meşiya û derbas bû çû. Ew kesên ku min re ji mir dibêjin bine bine çi pozbilindê lê bine ana fikra wê de ew hemî jiyan e. Ew hemî kesek duêr tune ye. Em got çi pirsgirêk e? Bera bera li xwe bine bi rastî ew hemî jiyan e. Ma ne Celaleddîn Rûmî bi xwe behsa vê vê kiriye. Şems Tebrîzî bi xwe behsa vê xuleyê kirine. Ino ez hemî jiyan im. Dilê min hemî jiyan. Xelas mademî ew meşiya û ew ji xwe razî çi tehda wê li min e bilekis xweşik bûn belav kir û meşiya. Min ew pirsgirêkek gelekî mezin bû di civakê de. Nerîna ev şexsê ku rûnişt û ew ştixalî got mixabin ku nerîna hemî civakê dide xuyanê kirin. Baş e. No civak nerîne gelek mezin li xwe nerî ne no civak nerîne ew şexs her kes li xwe neri ino mezin. Teyb te çi jê ye? Çi îşê te jê ketî?